Bi awayekî rasterast me berê xwe bidin bendava Çînê ji wê derê rojnamevan Jîn Şêxmûs beşdarî bultena me dibe. Jîn dema we baş be ji xwe hûn li bendava Tişrînê ne. Heta danê sibeha jî topbaran û bombebaran li bendavê bi xwe û dor bendavê hebû. Ger agahiyên berfirehtir ber destê we derbarê van êrîşan de çi ne hûn bi me re parve bikin û taybet çi gundên derdor bendavê hatine topbaran û bombebaran kirin. Di êrîşên li ser bendavê de tu ziyan hebûn. Wek em dizanin nobetdariya xelkên herêmê jî berdewam e. Tu ziyan yan jî birîndar gihiştiye sivîlan? Belê dema hemû temaşevanan xweş be, temaşevanên Rojava TV. Ji xwe beriya ku ez beşdar bim bi xulekekê ez bêjim kêmî xulekekê jî dewleta Tirk a dagirker dîsa derdora bendava Tişrînê bombebaran kir. Yanî dengekî gelekî bihêz hate bihîstin. Ji xwe ji vê sibê de em bêjin bi dijwarî derdora bendava Tişrînê tê topbarankirin. Ji 80 çileyê ve xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo ku av û ax û enerjiya xwe biparêzin her wiha ji bo ku piştgiriya şervanên QSD û YPG û YPJ'ê ku di çeperên şer de yên ku di tunelan de şer dikin ji bo ku piştgiriya wan bikin berê xwe dane bendava Tişrînê. Îcar xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dema ku berê xwe didin ber bi bendavê rastî zêdetir em bêjin topbaranên dewleta Tirk a dagirker dijwartir û zêdetir dibin. Tevî ku ji 80 çilê heta niha kerwanê gel hatiye topbarankirin di encamê de derdora 25 kesan şehîd bûne ku bi giştî jî sivîl bûn û derdora zêdetirî 200 kesî jî birîndar bûn lê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi biryardarî nobeta xwe dewam dikin. Ji xwe vê sibê xelkên kantona Cizîrê ku di nav de bajarê Dêrikê, Girkêlegê, Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê ku berî pênc rojan berê xwe dabûn bendavê îro birê ketin ew çûn ji xwe nobeta xwe nobeta xwe ya berxwedanê radestî xelkên kantona Tebqa, Reqa û Dêra Zorê kirin. Rastî niha moralekî gelekî xurt li vê derê heye xelk bi biryardarî vî moralî dewam dikin, vê berxwedaniyê dewam dikin. Ji xwe carna hûn di dîmenan de dibînin jî ku xelk stranan dibêjin, govendê digerînin. Îcar di vê derê de rastî zora dewleta Tirk diçe ku çawa ewqasî gelê Kurd, xelkên Kurd ewqasî serhişkin tevî topbaran û bombebaranên dijwar ku li derdora bendavê hene jî zora wî diçe îcar bi dijwarî zêdetir derdora bendavê topbaran dike. Îcar di çeperên şer de, di xetên pêş de, di tunelan de şervanên QSD, YPG û YPJ jî berxwedaniyek dîrokî didine meşandin. Tevî van êrîşan jî tevî ku duh Desteya Enerjiyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê daxuyaniyek da ku 90% bendav ber bi hilweşînê ve diçe jî heta niha em bêjin ser asta navneteweyî ti kesî deng ji xwe naniye cîhan tev ker û lal bûye ji bo ku van di derbarê van êrîşên dewleta Tirk yên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ya li dijî êrîşên dewleta Tirk a dagirker kir. Gelo ji duho heta niha QSD û YPJ taybet yekîneyên Şehîd Harûn ên hewayî jî çi bersiv dane êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî êrîşên li dijî bendavê? Rastî wek ku Miştar got jî berxwedaniyek dîrokî li vê derê tê meşandin yanî tevî ku li hemberî hêza NATO ya duyemîn li ser asta cîhanê şer dikin jî lê berxwedaniyek bêhempa tê meşandin. Ji xwe çalakiyên taybet jî ji aliyê yekîneyên Şehîd Harûn ve tên darxistin her wiha di tunelên şer de jî berxwedanek dîrokî tê meşandin. Belê baş e gelek spas Jîn Şêxmûs rojnamevan ji bendava Tişrînê. Tu beşdarî vê bultenê bû gelek spas ji bo beşdarbûna we.